Bêguman ev terzê tê de teqîn çêbû nîşan dide ku ev hêzê terorî ku îro êrîşî herêmê me dikin. Dixwazin ew aramiya di herêmê Rojavayî Kurdistanê de têk here û metirsiyekê têxe nava dilê milet. Ji xwe êrîşekî hovane bû. Encamê wê gelek zarok û jin jiyana xwe ji dest da. Wek Tevgera Civaka Demokratîk ji xwe me meselê ev xeteriya van hêzê teror li ser herêmê û îhtîmala karekî wilo bê kirin me wek beyanekê derxistibû ji bo meseleyê Newrozê û gerek ew civînê girseyî ê milet çê nebin. Ev hêzana naskirîn bi terzê xwe, ji xwe kiryarê wan î hovane di serasirê cîhanê jî di tê naskirin û em bi hêvî ne ku miletê me jî hayedar be ew Bi baldarî yanî nêzîkbûnekî ku alîkar be bi asayîşa re di herêmê re alîkar be bi YPG'ê re her kes di kolanê xwe de di tara xwe de bibe çavekî asayîşa em bi hev re karibin em herêmê xwe biparêzin. Mirinekî reş bi ser Menteqeyê de tê. Ji xwe ev kesê teror pêkhat nas nake yanî ne belkî Kurda tenê jî hedef digire, Kurda jî hedef digire, Ereba jî hedef digire, Xiristiyana jî hedef digire. Gayet û mebesta wan wê armancê xwe yî hovane pêk bînin.